Dem baş hevalên hêja ji xelkek nû ji programa wa Kurd Show. Îro min ji wer stranek anîye wê dinyayê xirakê, wê erdhejînekê çêkê. Hema ka ji xwe lê meyzênin elem çawa wesfê wê dide. Rûpela Qamişloka Evînê dibêje xortekî mewhûb e û rixna rapê dike. Yanî ekîda rapeke gelkî gelkî xweş çêkiriye heta ku rixna rapê rê dî dike. Û ji xeyna wilo ka ji xwe meyzênin Necdo çi serê dibêje. Hevalo, gotin stranayeke gelek xweş in, derta vêje rapê, rapa kurdî, rapa ewa ku gotinê şareyê tênin dikine stran, gotinê rojana bibêjin, kêfa min ji stûdyoyê hat, ha ava rapa kurdî û rapa paqij e. Ya sedî vî ez germ kirim, ez hew xwe digirim. Montaj kaç me re zû vê stranê pêxin yaw kav çi stran e? Dîsa arî vegera te digo arî katil ku î Gelo dengê te yan pênûsa te zingar girtî qeşmeriya li min dikê dibê dijwar çi zora westayî tajiyê hîp hopê civan dewsa arî girte rovî Werin eloka wernê pîvaz bacan û kerrafî gotinê bê wate huner kirine bazirganî tu dibê kişe xwedê pêş mîna mêşa li ser gûdanî. Keno te bêhn pê xist lê ka hema berdewam ke belkî niha tu xweş bikî. Vin vina wîn geşkirin niza çi zimanî diaxivê Gelek cudayî heye di navbera rapê û ewta ewtê Navbera çav birçî û birçiyê serkeftinê Ji vî qasî ves qajik dicûm bes evê cehnek li alî. Hema tê biya min û Xwedê kê qaşikê xwe bicû ji te re jî çêtir e û ji guhê me re jî. Lê xem nake. Ez ê firseteke dî dime te. Montaj ka ji ber piçikî strana wî jî pêş bixin em ji vê bêhnê xilas bibin, kerem ke. Ha, hîn sax î. Te bin xwe şil nekiribê. Hindik ma xwe bigire. Behwer ketine ra perî diqûn mezinî lê bêhêzî persek. Ya arî ya dilê min ya kezeba min. Gotineke te ne weke ya dî ye û ji xwe qafiya te jî mirî ye. Yaw erê rapa şar'ê ye. Lê ne darû ye te herî sixê vê şar'ê bi xwe bênê bikê rapê de. Wallah ne weke te ye. Ka ka ji min re straneke dî pêxin. Bes ya daweta ne ew muzîka wa sê qata li dengê wa ye. Û deh deqa muzîka û du gotin in. Ew gotine ji yek jê hole hola ye û ya dî sing û ber. Ji min re wilo straneke bi dengekî çiyayî pêxin, bila wilo keçikek bistrênê dizanê dengekî nazik û go xeber jî tê de nebe. Leylê di çiwalikî binevşê binevşê radibû pê Xurmîn dikete bejne mînanî baş bazirganî salê. Di golê lê daye ez kanî me ji kaniyê Diyarbekirê 44 kanî derbûne li dorê. Ez biçûk me na natime zewacê ez ê bême zewacê nestînim zêdeyî cembelî lawê mîra kariya li dinê. Bila serê sibê heta nêvarî cotê taciya berde ji berezê cotê kewa berde ji qefesê. Li ser sîng û berê min rebena Xwedê bike Seyd û Neçîrê. Ha hew me kire çol. Hûn zanin hûn ê çi ji min re pêxin? Ji min re stranekê ji muqabela Sefqan bi şiyardarî re pêxin. Hunermendekî mezin î bi nav û deng e, qenateke mezin e û zarokeke piçûçik bi wa re ye, ekîd e sixêf û xeber di stranê wa de nîne. Geyqa kino taca sere merivana bi zêrîna di sîng û ber û bedenê merivana bide 44 kanîne. Hingî milet temaşe kir wele ji sibê heta dangî êvarê min e demê xwe de xista nava cotê mamuka û kanîka navê dîna dilê min neşkiya ah bêrîvanê. Aaw ev qatişt û hêtê hina te neşkest. Xelas strana ji min re hew pêxin û kemîrê jî bitefênin û bimên di kêf û xweşiyê de. Lê ji bîr nekin hûn like û muşarekê bikin.